پشتی زحمتیین بسالان شقطبونا آوا علوک لسر باشار حسکی ایرو بداخویانی که فرمی شعالی شانده که فرمی یا پارێزگەریە حەسەکێ و وەزیرە ئەنەرژیە محەممەد بەشیر و ئاوا علۆک هات بەردان. ئەم نەها لە باژارێ سەرێکانیێنە تایبەت لە ستاسیۆنا علۆک کو ئەف حەفت ساڵ بوون دەربەی خزمەتێ بوو و ئاv نەدگەهاشت پارێزگا حەسەکێ. ئەیرۆ ئاv دیسە جارێکە din digihêja nêzî milyonek kes ji parêzga Hesekê. Piştî heft salan ji qutbûna ava Helûk li ser bajarê Hesekê îro ji nû ve dikeve xizmetê. Bi amadebûna şandeyeke fermiya parêzgeha Hesekê û aliyên peywendîdar, piştî heft salan ji derketina xizmetê, stasyona avêya Helûk ya li serê Kaniyê îro careke din hat vekirin. Ev gav bi armanca dayîna ava vexwarinê ji bo bajarê Hesekê û gundewarên ve hat avêtin. دەستپێکی بە ئاوایکە تەجروبەی ئاv ji bo bajarê Hesekê hat dayîn û ev hîn jî berdewam dike. Piştî temamkirina xebatên çeksazî û serarastkirina xetên avê û amadekariyên stasyonê stasyon hat vekirin. Bi xebitandina stasyona Helûkê re û dayîna ava vexwarinê ji bo bajarê Hesekê û Tiltemrê tê payîn ku pirzgirêka avêya ku bi salan e heye çareser bibe. Weke destpêk wan 19 bîr li stasyona Helûk vêxistin. Mihemed Beşîr anî ziman ku gava bê ew ê hemû bîrên di stasyonê de aktiv bikin. Her wiha di dawiyê de got ku armanca wan gihandina avê ji bo hemû xelkên bajarê Hesekê ye û wiha domand. Ev pêvajoya destpêkê wê avê bide 300,000 kes li Hesekê. Gava duyemîn wê avê bigihîne 500,000 kes.